Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk General Mezlûm Ebdî got ew hewl didin berî sersalê proseya întegrasyona HSD û asayîşê li gel wezaretên hikûmetê bi dawî bikin û di vî warî de jî mizgîniyekê bidin gelên Sûrî. Di salvegera damezrandina Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê de Ebdî axaftinek pêşkêş kir, got, Ji bo tevlîkirina hêzên Sûriya Demokratîk di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de wan û Şamê li hev kirine û ew ji her kesî bêhtir pabendî rêkeftina dehê Adarê ne. Lê dibêje gelek alî hene dixwazin rêkeftina dehê Adarê pêk neyê, têk biçe. Û ew li ser wê yekê kar dikin ku rêkeftin berî sersalê were cîbicîkirin. General Mezlûm Ebdî got, Welatên cîran êdî weke berê dijayetiya wan nakin û di nerîna wan de yanî wan welatên cîran de hinek guhertinên baş çêbûne. Her wiha got, Dosyayên emnî, dosya siyasî, dosya doza Kurd jî hene û ji bo çareserkirina wan dem pêwîst e, lê dibêje divê Kurd mafên xwe bistînin. Me li ser çerçivakê ku çawa hêzên Qesedê, hêzên Asayîşê, hundirê dewleta Sûriyê nuh de, di wezareta parastinê de, wezareta hundirîn de çawa ku cih xwe bikin, me li ser çerçevekê giştî li hev dikiriye. Lê belê gelek tefasîl hene. Ev tefasîlane niha heyetê me ser niqaş dikin. Em hêvî dikin, em hêvî dikin îsal, yanî berî berî ku em têkevin saleke nû, ku em karibin mizgînakê bidin gelê Sûrî, ku em karibin taybet di va di dosyên leşkerî de, dosyên ewlekarî de rêkeftinekê çêbikin, hevatinekê çêbikin û ji gelê Sûrî re jî ragihînin, elan bikin. Ez bar dikim eva yekê, eva yekê wê gavekî yê girîng.